Dostan den baş tamaşavan heja em li bajarê Amedê vê carê jî bi birê Samî Tanrane ku ew xwe ziman zane û di heman demê de aktivîstekî ziman e. Ew kesên ku bi ziman re eleqedar dibin, bi rêziman re eleqedar dibin, muheqeq rêya wan di dersên Samî Tanre derbas bûye yan ji baweyekî xweganine pirtûkayê xwendine ser vê şopêşvile. Em dixwazin vê sohbetê de hinekî behsa ziman bikin bi xêratî. Nava xêr dabî. Vê pirsin niha nêzî 30 salek hûn bi ziman re eleqedar dibin. Wekî celadetê duyemîn jî aslında cana navê tê bilêvkirin li Bakurê Kurdistanê. Ev nivîskar û weşanxane û rojnamevanên ku bi Kurdî dinivîsînin bi awayekî feyzekî ji we girtine ji berhemê we sûd wergirtine. Niha çawa nirxên vê rewşê li çi astê de mesela ziman? Pêşî ez ê bêjim yanî helbet divêm yanî keda nifşê berî me ji bîr nekir hinek ji wan em bêjin vefat kirine hinek ji wan hêjî dijîn ji bo yekê yanî em li ser vê şopê rabin em li ser şopa em bêjin apê Feqî em bêjin apê Torî û em bêjin apê Musa heta li ser şopa hevalên ku hêjî mesela di kovara Kurmancî de xebatê dikir wekî komekê Enstitûya Parîsê em bêjin hevalên ku li Swêdê ev xebat kirine em ser vê şopê nekir rabin salê nodî de ji ber ku hûn dizanin yanî salê heftê heştê em bêjin ji piştî ku 12 îlonê darbeyê dest pê kir xebat li Bakur û bi taybetî li ew ê li Tirkiye bi giştî jî gelekî zehmet bû ji bo yekê ev xebat pêşî belkî li Ewropayê dest pê kir berî wê li Şamê wekî em bêjin Celadet û Kamuran û em bêjin şexsiyetên apê Osman Sebrî û Qedrîcan û gelekî navê dir em bêjin yanî salê nodî em bêjin li xebata ew ê welat me dest pê kir rojname welat me dest pê kir tabî li gel me em bêjin hevalên ji Nûbiharê em bêjin hevalên weşanên Dozê em bêjin hevalên Kürt qavê yanî gelek heval hebûn ku xebat dikirin hineka ji wan berî me ji dest gelek kesî xebat kiriye bez Yani- bi rê ku pêk bi awayekî ku sîstematîk li ser ziman kar bike û pirsgirêkên ziman bi awayekî di nava wê kevtûrlevdê de çareser bike û di nava civakê de hinekê ku bi ziman re eleqedar din belav bike wan mînakir aslında di vê meseleyê de wekarî wan çi bikir heta niha Yani me heta em bêjin ez xweş tecrübeya xwe vê dizanim tu keda ku hatiye dayên beredayê neçûye yani hêzek potansiyelek derketî ole belkî xebata me de tiştê ku cudaya em bêjin yani xebata ekola me de em bêjin yani işte divê mesela min navê kek zana jî ji bîr nekin ku em bi hevra me dest pê heta wî salekê berî me dest pê kiribû û hevalê wisa hinê cudatiyê ev ku me aktivîzma ziman dest pê kirin yani bu me mesela ziman wekî mesela ki hişmendiyê girti dest û bûyî avayî em li gel em bêjin xebatên rêzimanî li gel xebatên em bêjin pêşxistina ziman bixwe li gel xebatê belavkirina ziman bixwe hinekî aktivîzma ziman jî kir em bêjin cara pêşîn em bêjin salên dawiya salên nodî em bêjin li şaxên HDP partiya wê demê HDP me dersê Kurdî da dest pê kirin em bêjin li gel heval dostê mîna em bêjin Mehmet Rewşwan mesela me büroyên bêjin azadiya welat vekirin û li wê derê jî xebatên Kurdî û li hemî şaxên mirov kare bêje ew ê xebatê Kurdî kirin wekî mesela li gel wê weşanê welat derket li gel wê em bêjin kovara pîne derket ku gelekî deng veda yani di qad û warê cuda cuda de xebata ziman kir ku em armanca bû me digot zimanê Kurdî em hêjî wê dibêjin digel di hemî qadê jiyanê de divê zindî be û bawekî berfireh were bikaranî ne tenê wekî zimanekî folklorik ne tenê wekî zimanekî axaftinê her wekî zimanekî nivîskî jî xebatê lêkolînî jî xebatê felsefî jî hemî qadê jiyanê de ziman were bikaranî yani heta bîravan dema ku min ji li azadiya welat dest pê kir li Mêrsînê li Edenê li Stenbolê li Amedê li gelek bajarên dinên Batman û bajarên dinên Bakur yani her xebatkarekî rojnameyê di heman demê de mamosteyekî ziman bû diçûn li malan ders didan dema mirov wan roja îro bide berhev ziman di çi astê de niha Niha bi taybetî divan çend salê dawî de hinek şikestinek heye ez bêjim yani piştî ku xebatek hebû dibe xebata tevgera ziman hebû bawekî piştî ku ew jî zêde teng bû em bêjin û hinekî marjinal bû mirov kare bêje yani rol û peywira ku dixwast pêk bîne nekarî pêk bîne û
Yani ji bo yekê o piştre cem bêjin işte ewa mesela şer jinova dest pê kirin bêjin şikestin di nava gel da pêk hatin bêjin yani gelek wekî dibêjin gelek teşxele çêbûn heta şikestinek di nava evê de mesela yani mirov kare bêje hemî hêzên dagirker mesela pêşî bi evê dest pê referandumê dest pê kir li hemberî Kurdan bûn yek em bêjin piştî wê Afrinê piştî wê em bêjin Rojava yani awayekî erîşekî tund li ser Kurda heye tabii ev bivêne vê û em bêjin deste serkirina şara deriyên Kurdan em bêjin evana giş tesirek neyinin ser zimanê Kurdî dikin ew hinek gavên ku em bêjin destpêka yani em dibêjin sala em bêjin Notun haşun da ku dest pê kir. dest pê kir em bêjin bi pêvajiyekî Avrupara ew gav jî em bêjin belkî hêjin nehatine ji holê nehatine rakin lê bi awayekî em bêjin marjinal bûne bi awayekî em bêjin teng bûne û em bêjin gelekî akademîsyenê ku divê dixebtin em li hêya wan ya kar tune em bêjin gelek evê din em bêjin însanê din li hêya wan ya kar tune ji bo yekê jî ev yek bibîne ve tesîrê ser ew jî dike ser gel jî dike duwarê ziman da jî dur dikevin. erê însan ziman dur dikevin çünkü bawariya wan bi em bêjin pêşê rojekê kurdewarî namîne yani jî qas dibe belkî tam ew nabe me qas dibe bawariya wan ya bi serkeftin em bêjin gelê Kurd em bêjin mirov kare bêjin doza gelê Kurd hinekî qas dibe ya ji em bêjin hejmara wan kesak kêm dibe mirov kare bêjin yani ev yek jî bivêne ve tesîra xwe li ziman xebatê ziman jî dike em bêjin tabii em evê jî bir neke piştî o halê em bêjin gelek saziyê ku bi ziman re alaqedar bûn hatin girtinê em bêjin ve enstitüme ya İstanbul'a yek civan bu demek direkt hatta roja hatta girtin jî erê yani xebatê belkî berdewam wan xebatane xebat çêbûn lê dîsa jî van vê rewşê bandorek pir neyînî li xebatên zimankirinê kare bêje Başa ev Kurdî derhebû gelek şaxên cuda yên ku bi zimana Kurdî re alaqedar dibûn hebû li gorî ew îstatîstîkên ku Kurdî derê wan sazî û dezgehên enstitûyên Kurdî derxistine bi qas 35,000 Kurd li Bakur hatine perwerdekirin divan Qursada ev 35,000 kes ku de çûn ku di astan mamostetiyê de bû Ziman tiştekî wisa ku tu mesela demakê eger tekilî te bi ziman re xurt bin em bêjin tu pêş dikevî zanet te pêş dikeve piştî demek eger mesela tu wî zimanî bi kar neynî em bêjin yani tema teknik de em bêjin rê ziman zanî teknik ew zanî lê ne vê mane ku ziman baş dizanî em bêjin yani çünkü ziman davê devî tiştekî zindiye yani bi jiyanê re pêş dikeve dema mesela zimanek em bêjin diqadekî jiyanê de hiç nehatibe bi karanî yani ne peyvê ne evê qalibê ne evê bi wê jî têlê nakin ku di wê qadê de em bêjin xurt ew bike bersiva pêdiviyê mirova bide ji bo yekê jî yani ev insan hene hêjî bi min yani bi cihekî de jî neçûne belkî yani eger hineke em bêjin vefat kiribûn yan jî tiştekî derketibin dervayê Tirkiyeyê ya ji em bêjin hinek di girtîgehê da bin çünkü zanim vê pêvajî de bi hezaran kes hatin girtin lê yemayê hene em bêjin wekî min gotiş ber bêhêvîtiyê xwe na alî belkî em bêjin gelekî mesela gelek ji wan mesela ketkar bûn mesela karmend bûn salên notî de kesên ku bi ziman re alaqedar dibûn dîsa êriş hebû zext hebû zordarî hebû lê bi awayekî wan kesa karûbarê ziman dimeşan behsa 35,000 kesan dikin ku hatine perwerdekirin ev 35,000 kes dikarin welatekê avakin di meseleya zimanda zindî bikin çima we nekarî bikînin astekî wisa Wekî min gotiye yani ev kar yani ev 35,000 kes ne 10,000 kes jî belkî 5,000 kes jî eger rêxistinî tev bigerin li gorî plan û bernameyekî tev bigerin dikarin gelek tişta bikin lê ew 35 kes em bêjin perwerde bûn mesela te perwerdekin te nekarî wan îstîhdam bikin bêjin yani demek te îstîhdam nekir wê biçe ku wê bi pey memuriyetekê bikeve yani şuna Kurdî wê biçe Tirkî zaroka perwerde bikin mesela ya ji wê tiştekî bide pey ticaretê em bêjin wê te pey tiştekî din û yani ew rêxistin ama belav bû em bêjin û em bêjin bi rêk bername li gorî bernameyê xebat nehatin neşandinê ew 35,000 kesî 50,000 kesî zêde ne tiştekî qîmeta wan tune ji bo yekî pêdivî pê heye ku yani serê pêşin hemî ewa gelan da heye ku îroka gelan da em bêjin devletan da heye ku yani polîtikaya ziman û plansaziya ziman em bêjin
Danav Kurda da hayal Bakur'a. Anha tüneye yani belki yani parçaya dinazam ez bavarım belki başur jitune be politika zamanı ile Bakur zedetirme alakadar kej bu ki revşe Bakur zedetirme alakadar kej belki yani Bakur zaman da hatare de yani hem kurmancı hem kırmancı yani yani bu ki bedili pe roja beri roja ki bejin plansaziya yani politika zaman var diğer kirin o plansazi ligori ve var kirin renakşe var dersin yani bejin renakşe xabatı var dersin. Evet keder platformun zaman avadı bun parti ve rehistinin siyasetin xabatı meviran gidiken le vaki konferansa denirxinin politika zaman tişteki dine. Rast yani siyaseta zaman tuna. Ari yani jiberko siyaseta zaman brasi eve bejin yani بدست devlet atayım yaşandı. Kurda statütüne mesela yani ki ha Kürtçe dikin baba ki sivil dixwazin ve xabatı bikine bejin aktörün sivil em bejin aktörün siyasi dixwazin ve xabatı ya jem bejin hinek jinavan dixwazin ve xabatı bikin evjit he zaman terena ki mesela. Mesela tago plansazi zamanı aburiya zaman şey tago zaman bejin plansazi ya zaman aburi jer lazım. Bu numune em revş zamanı xwana zan. Yani hatta rojayir ciddi me anket ekçeline kiremi seranseri em bejin Kurd Bakur Kürdistan'ı o em bejin bajarı Türkiye Kudarete ahafta keda yani kijan asteda ekibek paspor dibe derkeve anket ekçeke ekibek em bejin bir şirketteki ralhabke او anket befrehi verekirne o piştaji ekib paspor rune ve binirxine o ev encama derken bejin لقول سرور أنجم بيكي كاربن بيجن بلان سازية خد درخن يعني قالك أرجومانك أمان هاد بيجن بطل بنيان بيجن بيجن زارو كما تين دبستانه بزمانك نور روبرودن راستين هذا يعني يرو بكا كلنا عامده كسك كردي زان زارو كردي زان تركيا من بيجن هاجا مالباتك بتايبتي لسر نسكني بيا جي هي نو جوند يا جن بيجن باواكي كيفنا شوبي باواكي خرط زمانها تبع بارستنا مالباتة زارو كمنم قالك مالباتي مثلا زارو كخب كردي مازن كي حتى تمنكي دشة دبستانه جزمان كردي دوردك راستيك بيا باي هادوين بوليتيكا خوش لسر في بوليتيكا في روشة آبا بكن نل لسر روشة فرازي و كمان بيجن بري 5 سالي هبو بري 7 سالي هبو لسر في أمريكا بوليتيكا خو آبا يو كيف كمثلا برضه كيف سرمله كي سرمله حدا بي سرمله سازي ودزگين سويل سرمله partiyen Kurdiyen Bakur sermile ki yani asıl sermili herkesi yani sermili mehamiyan yani her ferdi Kurdi ve xodu vardı berpsiyar bibine o lugor ve embejin tefkariya ve ki bile peşengi ilo embejin saziye mesivil hene yani dikarın var yekub zaman ala kadar hene embejin dikarın vardı peşengiya ramani bikin o vakiti tabii de partiye siyasici pişkiriya ve xabatı bikin embejin جاليه ابوري بشكريه بكن جاليه بيجن غرسه خبا هشمندي بشكريه بكن يعني رون برنامج الجولي داخل يعني دبي وارد ازبان هولدان هي مثلا خبات نه بارتي دقال همي كما سيخوشي خبات تكدكن هناك خبات مثلا الفيدري diye ki İloni demecin peşenge Enstitüsü İstanbul'e beşteriye sezde saziyen em bejin kom xabat kattık. Lüvederi çerçeveye katmayı kaşkını mesela. Yani hışmendi hediye peştik eve. Roje peştajı ve henek gavdı bir vardı ben avetli. Bakasık mı fehim ki? Mesela beri 6 salan jiber Kurdi zindi bul Bakur. Zaman ferbuna bağvay ki zanıstiya zaman gramere زیادتر گرینگ بو. لیی رو ایدم جوی آسه درکتنه. هشمندی zaman نه مجبور کو zaman تکتیچه. جرای zaman زیادتر دوی آخافتنا به کردی هبن ناکوچه ده نوسا. راست yani ev had behevre tekildarın yani mesela programı ben benim 15 sale davi zamanı men niviski per zamanı geliri dürket yani jembejin zamanı niviski gol xop peş ket yani ber jembejin biz dinava 5 sala 5 sala da biz pürtük dağıtın çapkının bejin. Peş rahi dedi ino mesela sedan pürtük tane çapkını yani bejin fuara pürtük açıydı ben bejin pırında Kurd Başkanxane Kurda kuyadık yani bejin. Le hecmarek yani ve çağı zamanı axaftine zindi bu dinava gelden bejin geldi bejin jingehe xoy taybet sürüştü da bu Kurdi haber dan bejin Kurdi dijiya. Peş sala nodi بالا کرنا گنده هات باجاروانی چه بو ام بیشن راگی هندن پر پیش کرد دبستان کرد همیم
gundan jem bejin evre Bişaftin jibini va nekî ji çê bû? guher yan bejin jibini va guher hem zaman ji qada xwe ji habitata xwe ya suriştî derket ketina va bajaran ji alê pêkhatinê ve ji ziman ji vê rewşê ne amade bû ji bo yekê jî ziman qels bû em bêjin têra vê jiyanê ji bo yekê jî mirova ya em bêjin peyv formên zimanê biyanî xistin nava Kurdî ya jî em bêjin hêdî Kurdî terkandin hêdî du zimaniyekê li ser em bêjin du zimaniyek pêkhat ne ser wekeviye li ser kuştina Kurdî em bêjin du zimaniyek pêkhat hêdî ciyê Kurdî di jiyana gel mirova da kêm bû em bêjin ciyê Tirkî zêdetir bû serdestir bû em bêjin li ser vê esasî jî xetere taybetî piştî ku malbata jî em bêjin bi zarokê xwe re bi Kurdî naxivin em bêjin ziman derbasî nifşê nû jî nebû êdî yani tu pêşeroja wî zimanî bixwan neman bêjin rewşekî vî Ji ber vê yekê acil nexşereyekî lazim e, plansaziyekî Belê, lazim e, yani- siyaseteke ziman lazim e û divê pêşengê Kurda dest bavêjin vî karî dibêjî. Zor spas dikim birêz Spas, Samî Tan, zimanzanê Kurd ku di heman demê de jî hev serokê pena Kurda navneteweyî ye û gelek karûbarê ziman de jî pêşengê kiriye. Em zor spas kirin ji were beşdariye ve. Temaşevanên hêja dem baş.